Ez îdan im. Îdanî rîtim ji Elî Diskê me, Dirbasî me. Ji mintîqa Qosarê ji Qiziltepe me. Ez dikim ji we re serpêhatiya Dewrêşê Evdî û paşê Mila û eşîra Tirka û Gêsa û Ereba û Eniza û Bedwa ji we re bibêjim heger me kêmaniyak xeltek tê çêbû hûn ê li qusûra min nenêrin min baxiş min çê bikin min efû bikin. Mala paşê di zemanê Sultan Ebdulhemîd û berî wê gelekî zû di paşê mila bûn. Ji mala Keleş Ebdîne mehkûme ki zozana hatiye Qereçdaxê û Qereçdaxiya dawiyê efiya wî hatiye û û wî kirine milan wî kirine mezinê xwe. Mala Keleş Ebdî jî quweta wanî mezin bi Êzî dabû. Êzîd gelekî bi dostê xwe re sadiq in û saxlem in û mêrê baş in jî eşîrek qedîm in, qewmekî kevn e. Ebdoyê Milhim bavê Dewrêşê Ebdî zilamê Îskan Paşa bû û bi Îskan Paşa re gelek şer û magûtê giran û mezin kirine, girtine ser Urfayê, Ruhayê carkê hefsa Ruhayê teqandine bûye lîrîlîra eyş û hiwêşa û mahkûm û firarê Hefsa Urfayê giş berra dane. Ewî gotî xwehek Îskan Paşa heye gotî wê bide min dawiyê neda yê gotî êzî di e nadimê. Û Dewrêşê Evdî xelkê jêr gotiyê dewrê Ebdoyê Milhim xelkê gotî Ebdo tu çima nazewicî lama gotî welehî jinek gora me heba ez ê bizewicama. Dibê pîrek wê çaxê buharî ciyê gi av lê diherikî ber çema wan diçû ber avê çekê xwe dişuştin. Sabûn jî kêm bû, şûnikê wan hebûn bi şûnika çekê xwe dikutan gemara wî qirêja wî paqij dikirin. Dibê pîrek çûne ber avê û divê Waşek, xenzîrek hatî û pîrek giş reviyan û heyecan ketiyê nav wan dibê ca Dewrêş Eyşa Weliya qîzê şûnikê xwe bilind kirî waş hatî nêzîka ser wê şûnikê xwe di eniya waş de lê xistî waş kuştiyê û dibê Xelkê hatî ilûmê wê bela bûyî xelkê hatî ji Dewrêş re gotî ez ji Ebdoyê Milhim re gotî wele Eyşa Weliya bi şûnik wehş kuştiyê, xenzîr kuştiyê. Dibê Ebdoyê Milhim gotî hema her çawa bi kwîr bi seqet be min qebûl kiriye her ji min re bixwaze. Çûne jêr xwestine, anîne, Dewrêş û Sadûn jê çêbûne. Dibê çaxa ki Dewrêş çêbûyê, qîzek ki paşê jî çêbûyê, navê wê Edûlê yê. Dibê bi hev re mezin bûne û eş tebî Ebdoyê Milhim jî ne bi tenê yê eşîra wî heye, eşîra Bamiriya. Dibê Bi hev re mezin bûn û ji hev hez kirine biçûkî bi hev re mezin bûne divê mezin bûyî bûyî qî bûne qîz û xort divê xelkê ji paşêr gotî paşa wele dilê qîza te di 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 dewrêş de heye. Gotî wela ez qîza xwe nadim êzî de ez qîza xwe nadim êyî ez paşa me rabûye ilmê Ebdoyê Milhim gihayê Ebdoyê Milhim tev eşîra xwe bar kirîye ji ser mila û berê xwe dayê gotî vana bi qîmetê mêra nizanin em taba me bi vana re bela sebebi vala diherê em ê herin Şingalê nav mervê xwe. Berê xwe dane Şingalê divê hatine kepezê Meykîkan, kepezê Dirbêsiyê dibê li wê derê erdekî xweş bû lê danîne û lê mane. Dibê lê mane. Dibe wê çaxê jî baran li beriya jêr li hêla Ferêt wan nebariya yê li hêla anha em dibên Kobanê wan û eşîra Eniza û Gêsa û Bedwa û Tirka tarişê wan birçî maye. Dibe li mintîqa beriya paşê jî baran bariyayê dora Qerejdaxê wan dibe gelekî çêrake xweş tê çêbûyê. Dibe vana siyar bûna hatine oda paşê û û pirî bi feqîrî û melûlî gotî paşa welah em mexdûr bûne û tê cî bidime em ê heywanê xwe bînin beriya paşê biçêrînin. Divê law dema hema eşîr bavê eşîran e ez ê ez ê çi bikim? Ez ê werin ji xwe lê dînin. Lê danîne heya payîzî baran ketiyê û erd xweş bûyê paşê ji wan rişandiyê gotiyê ê me jî eşîra me heye û tarişê me heye bira bar kin. Vana jî gotî ma paşa kî ye em bar nakin û em ê paşê ji vê ortê bixin û û em ê têxin bin hukmê xwe. Dibe 1704 şiyar bûyî xwe berra beriya dora Wêranşarê û Qerejdaxê dayê dibe gotî Cewab ji paşêr şandiyê mektûbek divê gotiyê wek rûyê lihêfekê nivîsîne û qat kirine û muhur kirine û imze dane 1704 in. Dane destê xortekî gotî tê bive konê paşê mezin e belûyê xuyayê ser 12 dîregayê tê vê mektûbê bive bid paşê. Lewk aniyê paşa diçû destmêjê gotî Apo ha uşte vê mektûba bide Îskan Paşa. Gotî layê min Îskan Paşa ez im gotî ev mektûba ji te re hatiyê. Destmêj girtî çûyê Mele Xelîl 22 katibî wî ne Mele Xelîl baş katibê wî 22 katiba ye. Divê ba Mele Xelîl kiriye gotî la wela ji Mele Xelîl bivê mektûbek ji min re hatiye bira bê bixwîne Mele Xelîl hatiye xwendiyê gotî wela paşa gotî Mele Xelîl ma xêr e çi tê de gotî wela paşa ji xelkê re xêr e ji te re ne xêr e. Bi Xwedê 1700 şarê Gêsa û Eniza û Bedwa û Tirka xwe berra dora eşîra te dayê. Gotî em ne ji bo geliyê mîha keriyê mîha û boşê deva hatine, em hatine paşê ji ortê rakin û em bibin mezinê vî welatî. Ê gotî ez em çer bikin gotî bişîne pê mila bira mila bê şan şar şar kirine hewalê xwe şandine mila gotî bi Xwedê em ê herin dîsa ya paşa lawekî wan çêbûyê ya xewnek dîtiyê ya mûlidek daniyê em ê herin Goştê berxa û mejiyê yemilka bixwin, riza birinca Qerejdaxê. Divê hatine kurk û herwaniyê xwe li xwe kirine hatine divê Mele Xelîl ji Edlê re Edula Axê re gotiye, Edula Paşê re gotiye tu qehwa ke egîta çêke û têxe fîncanê zîv û zêr û dîne ser tebliyê zîv û zêr ez ê ez ê ji wan re bivêm dûrimek wanî heye. Divê edlê qehwê dikelîne, dixe fîncanê zêrîn û datîne ser zilfê zêra û tîne di nav civata milî. Kî rahêle wê fîncanê wê here ji wan re bivê hûn çi dixwazin. Vana jî 1700 çar in. Divê çî dike Mela Xelîl divê gelî mila Eniza û Gêsa û û Bedwa û Tirka girtî dora ebra milî û yanî paşê qencî bi wan kiriyê û îja ew nuha divên em ê paşê ji ortê rakin ma paşa kî yê xortekî ma Keleş Evdî xortekî mehkûm a hatî vî welatî û û em ê wî ji ortê rakin. Divê temamê mila ê dibin rewagar kurk û herwaniyê xwe dihêlin û direvin û kesek ranahêli fîncana zêr, qehwa fîncana edlê. Divê qey mêr di nav egît di nav milan de nemayê berdevkekî wî jêr divê paşa egît eşîra Ebdoyê milhim bû. Te ew jî qewirandiye. Ê di vê de bira hinek herin bi pê kevin. Bi pê dikevin tê Dewrêş û Sadûn jî li pez rabûyê li guherê pez di nav kurkê xwe de raketîne. Du siyar tên Evdoyê Milhim divê we xêrê divê wela em em milîne divê paşê gotiye her civanekek şêwrek mila heye bira Dewrêş Sadûn jî bên. Divê law vana rûyak rûyak ciyê wan teng dibi em tên bîra wan. Divê law wela Dewrêş û Sadûn ne li malin deva devak du dê me wan dabûyî bi pê ketine. Divê deng dere Eyşa Weliya Eyşa Weliya ban dike divê Evdo xêrê divê wela car di cî li paşê teng bûyî şandî pê Dewrêş û Sadûn. Divê wela de Evdo divê kil û kildanê û neynik û eynikê qîz û xortê xortê me û qîzê mila di bêrîka hev de kem bûne bira Sadûn û Dewrêş herin. Divê keçê herin venagerin va mala malek bêbext e rûya tengayê em tên bîra wan. Divê na bira herin. Ma mêrê mêr Wek berxekî dibi kavir û hogiç hogeç û beran rokê muheqeq ser serî wî kêrê qesaba şingîn şingê dikin. Peza nêr ji bo kêrê re yê bira Dewrêş û Sadûn her. Dewrêş û Sadûn diherin divê edlê bala xwe didê gi çend siyar tên û Dewrêş bi wan re. Divê edlê derdikeve xwe bi dizî bera newalekê dide tê pêşiya dewrêş ban dike dibê dewrêş mere şêwra mila bira şêwr bixwe serê mila û bavê mila wellehî êg her vê cerd û bêragê vegera wan tune li ser malê xwediya divê divê na. Qey dêmek mêr û egî di mila de nemayê gi xelk xwe berra dora 1700 siyarî xwe berra dora mila dayî divê em ê mila ji ortê rakin. Ez soza xwe poşman nabim. Tê û fîncana qehwê bi ser de bi ser xwe vedike û û ji xwe re çend hevala top dike ew Sadûn û û û Çîloyê Hîzolî û ez navê wan nizanim deh 12 siyara bi xwe re radike û berê xwe dide wê cerdê. Dibe kirîbekî wî di nav cerdê de yê heferê gêsî, dibe heferê gêsî ba biraziyê xwe dike divê law min bihîstî dewrêş bi nehdeh siwara dayî pê me û em jî 1700 siwar in. Kuro her jêr bibê bê kirîbê te gotiyê konê min warê min li helobelo kozikê bi guman e. Bira here jina min û qîza min bibe bê min wan nedî vay min namûsa wan şikenand. Divê ez zanim kirîbê min e û çavê nebaşî li namûsa min nanere. Divê biraziyê hefer dihere dengê ew jî rûniştîne şîvê dixwin divê Van dike divê tu kî yê divê kirîbo ez im, ez biraziyê hefer im, apê min gotiyê bira her jina min û qîza min li helo belo kozikê bi guman in, bira her wan bibe bê min cerd nedî vay min namûsa wan şikenand. Min namûsa heferê gêsî anî. Ez zanim kirîbê min e bi çavê nebaşiyê li namûsa min aner. Dibê kirîbo namûsa wî lê bimbarek bê wellahî ez hatime û ez venagerim. Bi pê wan dikeve şer dikin û di nigê hespê wan wî di di xerabbajarekî mişka de dihere xwarê û ew jî geleka dikuje û Dewrêşê Evdî li wê dera ew hevalê xwe têne kuştin. Heçêk lê gudarî kirin ez teşekurê dikim û ez memnûn im û eger kêmanyak me hebe jî hûn ê min efû bikin emrê min mezin e emrê min 80 sal e. Di haydê Xwedê rehetiyê bi we de û teşekur dikim.